Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan roja Sêşemê li gel Serok Trump ve hatin ba hev û civînek kurt pêk anîn. Di heman demê de komek Kurdên li Amerîka serdana Erdogan protesto kirin. Di dema xwepêşandanê de pêvçûn di navbera alîgirên Erdogan û xwepêşandana de derket û hat diyarkirin ku bi taybetî parêzkarên Erdogan êriş li ser koma Kurda pêk anîne û gelek kes jî hatine birîndarkirin. Yek ji wan Mehmet Tatkan e û birêz Tankan niha di stûdyoyê Dengê Amerîka de mêvanê me ne. Birêz Mehmet tu xêr hatî. Xêr hatî xweş harazî be. Gelo tu dikarî behsa wî demê bikî û çawa çêbû yanî sedem çi bû ku wa êrişê hûrî tund ser hewe kir tu dikarî behsa wî demê bikî bi taybetî? Belê. Em çûyê hemberê dera li Erdogan her hevdîtina bibînim. Wê dê me protesto kir. Me tişta Erdogan li Kurda kirî, me anî ziman. Me ku bila dest dengê me biçit hemî çapemenî û hemî dinyayê ku Erdogan ne insanekî layiq e wê û bêt û dewletek wek Amerîka û xwe pêşandan bide. Me li wê dê wekî tiştek heqê xwe yê demokratîkê vî de welatî mafê axiftinê, mafê sloganê me tavêt. Û piştî demekê êrîş hevalê me kirin, hevalê me yên jin kirin pêşî. Û piştî me ew dît em ser piçekê diçûn, ji piştî em paş de çûn. Demek em sekinîn, demekî wî demê Erdogan hat û wî dengê me bihîst. Ez wê bariyê de me çunku dîmenê nîga derketîn. Erdogan dengê me bihîst û hêrs ketin. Hêrs ketin û ew û ne Tirkên welatiyên Tirk ew ên taybetiyên Erdogan bodyguardên wî û yên xweyî bedil û xweyî cilekê reş û gewr li ser. Ewa êriş ser me kir. Û li pêşî de serî hevalên jin dan û hevalên pîr û zarok jî çend zarok jî zaten di zarokê me jî hebûn ew jî gelek tirsa bûn. Ew yanî her hevalekê 5-6 mirov ser de çûn. Yanî yê xistin erdê gelê êşandin hevalê me birîndar ketin. Di dema êrişê de gelek kes jî hat birîndarkirin û gor agahiyan jimara wan nêzî nehan e û paşê hûn çûn nexweşxaneyê tu jî yek ji we bû. Di vîdeo jî gelek yanî diyar xuya dike gelo rewşa we çawa ne û dema hûn çûn nexweşxaneyê yanî heve tenduristiyê çawa dan heve? Ji bo wê çendê zû hatin ser Nexwe em çûyîn nexweşxanê pê otobusê. Ji wê dê dûrê du saet sê saeta her hevalê di beşekê di cida de çimkû her kesê birînê wî cida bûn. Û em dûrê sê saeta pitir mayî li wê dê. Nihê niha jî hevalekî ama jin hê jî bin muşahîdê de ye li nexweşxanê de disekinin. Hê ne beliya rewşa wê wê çawa bibe. Awarte bibe. Belê. Mutlu tu ji dihû li ber derê Qesra Spî û li wê de jî hin xwepêşandan heye. Gelo rewşa wê de ça bû? Li wê de jî êrişek tişt hebû? Aram, li wê derê hejmara Kurdan gelek zêdetir bû. Eger bawer dikim Mehmet jî dizane. Yani mirov dikare bêje sê qat çar car pirtir xwepêşandar hebû. Loma jî û parastin jî gelek xurt bû. Ez dixwazim Mehmet hinek bersiv jî bide aliyê parastinê. Yani polîsê Secret Service, polîsê ku serokê Amerîka diparêze, polîsê Parkê Federalî û her wiha polîsên din yani parastin baş bû. Û lê girjî alozî çêbû. Demek çêbû ku dîsa wisa pêwçûn çêbûn lê polîs yekser ketin nav. Her du grûp ji hev cuda kirin. Ji xwe rojnamevan jî me jî nekarî bi karê xwe bikin ji ber ku em ase man. Lê dîsa jî ev di wir de yani xwepêşandan aştiyane bûn. Baş her du grûp jî sloganên xwe qêrîn. Lê ez dixwazim mêvanê me bêje çima kêmtir polîs hebû? Gelo di zûtir ya rojê hinek mesele raq bûbû, hişk bûbû. Yanî îhmala polîs heye yan jî polîs dikanîbû baştir mafê xwepêşandanê Bi cî bîne ku hûn yan wekî Kurdên Amerîkî xwepêşandanê bikin. Ya ez welatekî Amerîkî me, ez li wî welatê dijîm, ez vêrgiya xwe didim, ez vêrgiya xwe didim Arlingtonê, federal didim û ez li vê dijîm gerek ku dewleta min, welatê min min biparêze ji hemberê va faşîstên holê yekê ji derve hatî êrîşan min dikin. Mixabin wekî em çûyî piştî Qesra Spî em her çûn ben hemberê der hevdîtinê Tayyip Erdogan heyîn em çû wê dê wê dê kêmasiyên polîsê zehf bîn û ser de jî neçûn dîtin ser me de tên. Ya û kêm jî bi kêmas kêmasiya wan ne zêde zêde polîsê bû. Pêşa wê demê jî hevalekê me lê gera neh yek yekê gera ku wê êrîş me bibe û wa bersiv neda. Wî jê fêm neke çi berê êrîşê. Tabi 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 berê êrîşê. Çend deqe berê êrîşê? Ez bawerim nêzîkî 25 30 deqe ez bêjim tê heye. Ew em karî be ew ew. Lîman destê me. Çima ji wir neçûn eger we xemek wisa hebû yanî we pêşbînî nedikir texmîn nedikir tiştek wisa? Em ê ku de herin li ji her dûrî Tirk û bodyguardên Erdogan hebî. Em kî alî de herî wê ser me de hatibîna. Alê herî baş bê em pişt polîs bisekinî. Em jî li pişt polîs sekinîn. Lê wa polîs ji polîsa borîn û ser me de hatin. Polîs gotibû hûn li wir bisekinin? Belê polîs me pêşa wa girtibî hesaba pêşa me jî girtibî. Ser polîs de borîn û êriş li me kirin. Belê Mehmet tu axaft di hevpeyvînekî xwe de tu dibêjî polîsêkî yê wiha nefê parêzkarê Erdogan demançe ji li ber hebû. Gelo ew çi Ew hemî li ber hemiyare hebû. Li ber hemiyare hebû lê bi kar neyînan em zanî lê bi kar neyînan hegî Belkî zortir bîya, belkî bi kar jî banîne. Çunku em baş ji welatê xwe nas dikin çawa Pirsa min dawî jî em bername digirin. Kesek hate girtin ji Kurda? Hevalek hat girtin navê Celal û niha gerek dûrê saetek di saetek dî ji bincavkirin derkevim. Em wê bendê de ne. Gelek spas ji bo beşdarbûna te û ji bo agahdarkirina te. Spas serşeva.